Bismillahirrahmanirrahim. Zulm û te'dayî. Gelî xwişk û birayên guhdarvan. Xuda zarwê Adem li rûyê zemîn gerandiye xelîfê xwe da ku li ser erdê bi navê Xuda tevger û hereket bike. Dinyayê ava û avad abad bike. Hem Xuda hinek kes qewî hinek zeîf. Hinek maldar û hinek feqîr û xîzan, hinek zana û hinek nezan, hinek hakim, hinek mehkûm, hinek serdest û hinek bindest xelq kirina, da ku wan bi vî hawayî îmtîhan bike ka kî ji wan ji Xuda re îtaetkar a û kî îsyankar a. Îdî mirov hemû bi vî hawayî ji hev cuda ne, ne wekî hev in. Xwedê dibêje, Wela yezalûne muxtelîfîn, Sûretê Hûd, ayet 118. Însan bi her hawayî ji hev cuda ne. Hem dibêje, Xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen. Sûretê Mulk ayet 3. Xuda mirin û jiyan xelq kirina da we mirovan îmtîhan bike û bizanê kî ji we di rûyê zemîn de kar û tevgera baş dike, kî kîja xerabî û fesadî dike. Bila em baş bizanin rehetî û xweşiya heyata vê dinyayê bi edalet û rastiyê dewam dike. Lê bi zulm û teadayî û tecawiza hiqûqê mirov heyat ser û bin û perîşan dibe. Dema di welatek de neheqî û zulm û teadayî hebin, mirov ji can û mal û namûsa xwe ne ewle bin, heyat li wir tehl dibe, rehetî namênê, zalim bi xwe jî ne rûh e ne qelben huzûr nabînê. Mirovên ku li del û dora xwe zulm û teadayiyê dikin kesên gelek ehmeq in. Lewra her dem dibînin zalim di dawî de şerpeze dibin, dîsa eqil nagirin, dev ji xedra xwe bernadin. Gelî guhdarvanên delal! Di qanûna Xuda de teadayî û serdestî tune ye. Yanî zulm, yanî haşa ne ji wesfên Xuda ye. Lewra Xuda mutleq adil e, adilê mutleq e. Dibêje we ennallahe leyse bizallamin lil ebîd. Sûretê Alî Îmran ayet 182. Bi rastî Xuda li ebdê xwe bi tu hawayî zulm û teadayiyê nake. Hem Xuda bi xwe ji karê zulm û teadayiyê hiz jî nake. Îdî wê bi hawakî giran zulmkaran ceza bike. Dibêje, Bi rastî me ji bo kesên zalim roja qiyametê agirek wisa zor amade kiriya ku dîwarên wî agirî der û dora wan girtiya, tu xelasiya wan jê nîne. Hem bi rastî kesên zalim li vê cîhanê jî xweşî û asaniyê nabînin, tirsok in, her dem li dora wan muhafizên sîlehdar hene. Newêrin bi tena xwe bigerin, lewra tirsa mezlûman di zikê wan de ya. Li axiretê jî ji cezaya Xuda xelas nabin. Lewra li axiretê neyarên Xuda yên herî mezin kesên xeddar û zalim in. Xuda dibêje, Ve kezalike exzu rabbike îza exezel qura ve hiye zalimetun inne exzehu elîmun şedîd. Sûretê Hûd ayet 102. Ey Muhammed! Dema Xudayê te mirovên wan welatê cewrkar bigire, ceza bike, wekî komela Nebî Îbrahîm û Nebî Lût û Nebî Şueyb digire, ceza dike. Lewra bi rastî cezakirina Xudayê te bi hawakî giran û gelek zor e. Pêxemberê Xuda jî wiha dibêje, Bi rastî Xuda li vê cîhanê mudetek, muhlet dide kesê zalim, heta ku roja hîsaba wî were û wê gavê wî digire îdî tu xilasiya wî ji destê Xudayê wî namêne. Yanî dema Xuda li vê cîhanê muhlet bide kesê xedar, Yan komel û dewleta xedar bila guman neke ku ew bi xwe rast a loma Xuda têkilî wî nabe. Xuda li benda roja wa ye. Hem dibêje, Wallahu la yehdîl qewmez zalimîn. Sûretê Beqera ayet 258. Bi rastî Xuda li vê dinyayê kesên zulumkar tu car sererast nake. Çawa ku em îro dibînin li gelek welatên der û dora me hikûmdarên zalim hêdî hêdî perîşan û riswa dibin. Seydayê Bedîuzzemanê Kurdî dibêje ji boy zaliman her bijî cehennem. Dibêjin rojekê Resûlê Xuda digel leşkerê xwe ji sefera cengê vedigeriyan. Li çolek bêhna xwe didin, îsrehet dikin. Sehabiyekî raza ye. Yekî hevalê wî jî li ber serê wî dixwaze pê henek bike. Di xew de mûkî ji serê wî dikişêne. Wî ditirsîne û ji nîşka ve ji xew hişyar dike. Hezretî Resûlullah vê hereketa wî dibîne wiha dibêje, La yehillu li muslimin en yurewwi'a muslimen. Ji bo ti kesê musliman ne durist e muslimanek birayê xwe bitirsêne welew bi şiklê heneka jî bê. Pêxemberê Xuda di xutba wedaê de şîretek muhîm li me kiriya, gotiya, Gelî umeta min hişyar bin, guh bidin şîretên min. Bi rastî Xuda ji bo we muslimanan rijandina xwîna hev û telefkirina û talankirina malê hev heram dêraya. Çawa Xuda vê roja îda we, vî bajarê we Mekka û vê meha we meha edakirina hecê muhterem û muqeddes dêraya, xwîna we û malê we jî wisa muhterem û muqeddes îlan kiriya. Piştî vê gotina xwe sê car gotiya, Ey Xwedayê min, tu şahid ba, min fermana te gihiştande wan. Paşê jî wiha gotiya, Gelî ummeta min! Bala xwe bidin, nebê nebê hûn li pey min ji dîn derkevin û bi sîlahan li stûwên hev bidin û hev bikujin. Gelî Mislimanên guhdar! Digel ku di van ayetên pêş de Xuda got ez ê cezaya zaliman bidim, wan riswa û perîşan bikim, lê di hember zulma wan de wezîfa bindest û mezlûman jî heye. Resûlê Xuda dibêje, Afzalul cîhadî kelîmetu heqqîn inde sultanin caîrin. Cîhada herî baş li ba Xuda ew e ku mirov di hember serokê xeddar de bêdeng û bêhereket nemênê, rabê rastiyê bêjê. Hem dibêje dema mirov bibînin yek zulmê dike û wan û awanan jî nebin maneyê zulma wî, divê ku Xuda ji nêz de bi hemûyan de ezabek giran daxînê. Deqyanûsê zalim jî ji wan çend hevalên bawermend re Eshabul Kehf, hevalên şikeftê re gotibû, Werin hûn jî ji bo min secde bikin. Lê wan bi cesaret û mêranî redda Deqyanûsê xeddar kirin, gotin, Xwedayê me ku em jê re îbadet dikin Xwedayê ezmanan û erdê ye, em bi xeyrî jî bi xeyrî ji wî gazî tu xwedakî dîtir nakin, ji bo tu xwedakî dîtir secde nakin. Sûretê Kehf ayet 14. Sehîrbazên Firewn jî dema mucîzeyên Nebî Mûsa dîtin û qenc bawer kirin Mûsa rast pêxemberê Xuda ye, ji zulma Firewn qet netirsiyan û hema redda wî kirin û li ber çavên wî ji Rebbê Mûsa re secde birin. Sûretê Taha ayet 72. Resûlê Xuda carek li Enesê kurê Malik şîret dike û dibêje, Birayê te yê Musliman zalim jî bê û mezlûm jî bê alîkariya wî bike. Enes dibêje, Eger zalim û serdest bê ez ê çawa alîkariya wî bikim? Resûlê Xuda dibêje, Nehêla bila li kesiyê bindest tedayiyê neke. Gelî cemaeta ezîz! Eger xedra zaliman hebe bila baş bizanin ji bo mezlûman jî Xuda bes a. Ya îlahî! Em zaliman dispêrin te. Tu bi xwe stûyê wan bişkêne û ji heqê wan were. Ji bo zaliman her bijî cehennem. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullah el melik el aziz el allam.